Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan xoşhalîn. Careka dî em û hîn geştîne pêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernameyê heweya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek ku hîn zanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e, bi wekî li vêrî giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoya ya girêdayî bê bi rojê ve yan jî ya girêdayî bê bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û berêz, ev du kem rabûyne mêvandariya mamostayê zor hêja, mamosta Siyar Bamernî, siyasetmedar û çavdêrê siyasî. Babetê me yê evrûke anehiya Xwedê dê girêdayî bîtin bi rojekê ve ku roja serhildana gelê Kurd bû sala 1991 ku li rojeka wekî ya duhî bû ku dibû roja şembî duhî serhildana miletê Kurd çêbû. Em dê behsê hindî keyn ka serhildan û giringiya wê çi bû, bi boçî serhildan çêbû. Ew tiştê ku civakî, hawlatiya, xelkî bi giştî diviya serhildanê de çêbibîtin, çend çêbûye, heger çêbibîtin çend baş bû çêbû yan heger çênebîtin kî eger e ku ew tişte heta vê gavê ne çêbûye. Û heman dem de dibêjîn serhildan digel kê vêtin bête kirin, wextê miletekî vêt serhildet vêtin li kîj miletî bît heta bişê serhildet, kê çi lê kiribît heta ew bişê serhildet. Pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî va dê digel mamostayê hêne gengeşe kirin, hînên hêja jî şêmreya wan jimare ewên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hew hebî dê hête gengeşe kirin. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser seraser çava evro bo êvara Badînan. Spasê te dikim. Zor zor spas. Mamosta em dê li wêrî dest pê kên em bêjîn bo çî serhildan çêbû? Çi çêbibû heta serhildan çêbît miletekê wekî miletê Kurd serhildanê çêbiketin di nava Iraqeka êgirtî de ku heta vê gavê jî em dibêjîn Iraqeka êgirtî. Tamam. Spasê te dikim. Pêşiyê 25 sal ya bîranîna vê serhildanê ez li tevaya gelê Kurdistan û her çar parça pîroz dikim. Li pêşmergên berên cengî pîroz dikim, li binemalên şehîda pîroz dikim, li hemî komelên azadîxwaz pîroz dikim. Bi rastî serhildan dîroka gelê Kurd de werçerxanek bû. Serhildan ezmûneka geleka hemelayene bû bo gelê me. Lê bo çi serhildan? Ez bi kurtî divêt ez dibêjim çi tak bît çi komel bît. Dema arîşeyek hebît an daxwaziyek hebît rê dikete yasayekî an jî dezgayekî. Belê. Lê wextê ew yasa nebît û ew dezga nebît, wextê prosa siyasî yan ew hukimranî, hukimraniyeka diktator bît, kesekî nexwînît, mafên wî yên rewa nexwînin, ekîd take rêga dibîte mesela nerazîbûnê. Dê çite ser cadeyê, dê axivît. Dê gorankarî çêbît. Renge, renge pena bibete tundûtîjiyê. Em gelek cara dibêjin şoreşa gelê Kurd hez çiya nekiriye, lê mecbûr bûye çûye. Ji ber çi? Eger em vegerîn bo piştê, dê sehkeyînê ku em wê hikûmeta bêjîn ku em şerîkîn li gel dewleta yekemîn dewleta damezrawa Iraqê gotî Kurd û Ereb şerîk in. Tamam, lazim e em zanîn şeraket û mefhûmê şeraketê çi ye mabeyna Kurd û Ereba. Lê bi daxewa rijêm li dîf rijêmê ew şerakete wek tercumeka temam Kurda nedît. Nek bes Kurda, belku hemî pêkhata Iraqê nedît. Li dawiyê bila bêjîn li wextê rijêma Be'sa gor bi gor. Wextê tu şerîk nebî li gel Bexda, wextê diktatoriyet hebît, wextê perlemaneke kartonî hebît, wextê hikûmetek hebît, bi rastî ew hikûmete li dîf hindek rênma û yasayên diktatorî biçît. Tenanet ez şêm bêjim ew wezîrê tu yî serdemî hindek meşq pê dikirin da lawaz bibin. Wextê azadî nebît û wextê hurriyet nebît û wextê enfal hebin li dawiyê hîç neteweyek negehişt bîte armanca xwe, hîç ayînek negehişt bîtê. Ekîd eger rojekê derfetek bo hebît. Çunke dam û dezga nebûn, qanûn nebûn, kesek nebû goya xwe bide tê, ekîd ew dê pena bete serhildanê. Em zanîn yanî serhildan nehat îlla piştî şerê bila bêjin Xelîc, şerê Kendaw. Kartêkirina wê gelek hebû şerê Kendavî? Belê, ekîd. Ev e berjewendiyên navdewletî ew şerê heşt salî ya hatiye kirin mabeyna Iraq û Îranê vekêşayî û çend karîgeriyeka mezin li ser Iraqê hebûye di hemî buwara de, buwarê aborî, buwarê siyasî, buwarê komelayetî. Her wisa wextê em bên Iraqê yanî li ser Kurda jî. Piştî hingê şerê duyê jî ew jî ew bû piştî rawestandina şerê Iraq û Îran û rijêma Bees biryar da ku biçite di Kuwêtê de. Kuwêtê de. Kuwêt dagîr kir. Eve bû werçerxanek li nik qiyada siyasî ya Kurdî. An bû zengek. Êdî ev rijême temam zêdetir berew arêşe diçît. Berew hela meşakilêt Iraqê naket. Ne ewa. Ewa aydolojiya wê an ewa deselata wê dibêjît yan gotiye. Mana wê ew e bi erkê xwe yê dewletbûnê nerabûye, bi erkê xwe beramber hemî netewa û pêkhata Iraqê nerabûye. Lawa em şên bêjîn ku şoreşê di wextî de an Yekêtî Niştimanî Kurdistan bi taybetî de wextê çûne di Kuwêtê de hingê Enfal hebû tekîd. Heşt Li bêjîn qonaxê Enfalê hebûn. Ya dawiyê insihab temamen hat bo kirin ser sinorî û bila bêjîn hindek deverên Kurdistana Rojhelat. Li wê rojê şoreş kete careka dî zanî ku zengek hatiye ku dergehek vebûye yê dewlî û yê navxweyî. Yê navxweyî ew e ku zilmeka mezin peyda bûye yanî xelk berhev e. Ya duyê jî ku diyar e siyaseta dewlî û mesalihê dewlî berew aqareka dî cît. Zor can e Seydayê min. Cenabê te behsê Enfal hat ketin. Xala here giring li vêrê. Sala 1988 Enfal bi serê Kurda hatin û çend qonaxeka de dabe ji wez cihek nema ku Kurdistanê Enfal bi serî nehatî. 1991 Serhildan çêbû. Yanî du tişt in hevdî jî êk in. Enfal neman e, serhildan man û jiyaneka dest destpêkî ye û geşebûn e. Çi çêbû? Di mawê hosayê kêm de yanî li 88ê heta 91ê ew çi hêz bû daye miletê Kurd ku serhildan çêbît? Axir berî du sala bû enfala çêbûy. Ew ê tu enfal kirî çawa dê ev rûke rêkê dide te tu serhildanê bikî bijî min tu nevê. Boçî hingî em bijîn serhildan çêne di wextê enfal çêbûy. Sala 88ê yan em bijîn sala 89ê nehêla ba ev tişte çêbû. Çi çêbû heta wisa di zî de ev serhildana çêbû? Rast e. Piştî bila bêjin enfala hikûmeta Iraqê hemî hêza xwe yan hêzeka mezin a bereyên şerî ên a Kurdistanê hîn pê dizanin. Tekafe nebû di mabeyna hevsengiya wê hêzê, hêza pêşmergeyî an hêza dagîrkerî. Lê ew hêza li nik pêşmergeyî, îrada pêşmergeyî yan îrada gelê me li bajêr û bajêrka nevemiriyabû. Li wê dikê berdewam xwe berhev dikir. Yanî li aliyê pêşmergayetê xwe berhev dikir. Bila bêjin şanê çekdar berhev kirin. Berî hingê komîtêt rêxistinê hindek serkirdayetî jê hatine çêkirin li bajêr re. Xelkek çû xarê bi emir. Gelek jî. Dubare dubare rêxistina xwe vejand bo rojeka wasa. Berî hingê li henderan yan bila bêjîn li ser sinor meşq bi pêşmergeyê dihate kirin. Berhev dikir. Hemî buwara da rêxrawên me, edîbên me, jinan, bila bêjîn mîdya xwe berhev dikir bûye rojê. Ew roja Rijêm çûye di Kuwêtê de rastewxo êzgê me emir bû hat ku êdî rastewxo pexşa xwe belav ket. Hemî endamê me ew ê di êzgê li kenala 75 yan 41 rastewxo deng û basê xwe belav dikirin. Peywendiyeka. Organî hebût mabeyna qiyadê û mabeyna cemawerê de, mabeyna qiyadê û mabeyna rêxistinê dixwe, mabeyna qiyadê û mabeyna şanê dixwe yê çekdar de. Çi ew pêşmergêt şane wekî partîzan, çi ew şanêt nav bajêre de bi nihênî. Ser vana hemiya kar kiribû. Xilalî wan wê fetrê. Û ji bîr jî neke yanî mesele meseleka dozeka netewayetî ye. Rast e, rast e muamereka mezin hebû, rast e li bin perdeyeka nihêniyê û yan bêdengiyê enfal peyda bû. Lê miletê Kurd bi hîç corekî û bi hîç wextekî îrada wî bo daxwazê tu yê tirawa nebiriyaye. Zor car. Mamosta, cenabê te dibêjîtin berhevî hebû. Yanî berî nuhingî li ser sinora pêşmerge hate meşiqkirin. Şane hebûn di nava bajêr û bajêrka de bo yekî haydarî hebîtin. Dê tiştekî wisa çêbît baş e. Boçî serhildan li Ranyê çêbû li pêncê meha sê, piştî hingî pîç pîçe heta gehiştiye hemî hemî bajêr û bajêrkên dî û heta gehiştiye bajêrê Dihokê an devera Badînan. Baş e. Madem me şanên nivistî hebûn yên ku kar kin bû tiştekî wisa, madem me meşq û rahênan hebû, boçî bi êk car serhildan çênebû, boçî wext keft êda. Tu dê şeyî bêjiye min yanî xelk Yan em bijîn hêzên pêşmerge, yan em bêjîn ew şanên ku cenabê te lê behs ket. Yanî ew bûne cih bû cî hatîne heta serhildan çêkirî, yan jî hema xelkek hemî bû û boçî ew xelket êk dem dane bû madem me ev rêkxistine hebû. Ev mesele ku gerek ku siruştî bî. Belê. Çunku berî serhildanê ya dana bû ku heftê heyvê, heftê sê serhildan karê xwe bike. Lê hikûmet pê hesiya bû. Hewlid da hêzeka geleka quwet bînîte şar û şaroçkêt Kurdistanê. Belê. Da ku nehêlît serhildan peyda bibît. Belê. Û berî hingê her wek min gotiye te qiyada Heyet Erkan jî damezrabû û di wî serdemî de Bereyê Kurdistanî jî hebû. Qiyada Bereyê Kurdistanî jî Rênûs Buxarê berî hingê bi çend heyveka li ser van egera. Lê Yekêtî destekê bala hebû di vê meselê de. Mesela Heyet Erkan. Berhindê li Raniye çêbû? Ew êk. Ya duyê reng e ez bêjme te Raniya nêzîkî sinûrî ye, nêzîkî wî bila bêjin şênê û navzeng û zalê ye cihê serkirdayetiyê wê derwazê. Reng e. Ya duyê hikûmet wextê dest pê kirî ku hindek hêzê dixwe bînît û xelkê eşkence diket û nehêlît serheldan çêbît, xelkê wê agedar bû. Seh kire wê cimûcola hikûmetê ya diket. Yanî ya berheviyekê diket da ku serheldan peyda nebît. Lê hinde cara li vê tirkê dewrê zatî gelekî muhîm e li însanî. Çend dikarît yanî eger ew heftê heyvê nebûba pêncê heyvê renge serheldan bi şêweyekê dî peyda biba yan jî arîşek mezin û xesareteke mezin kiriba. Lê li wê tirkê yanî wextê emir çî tişt salal bû bû biraderê dixarê bû Elî Nebî û bû çendîn kesê dî. Ku peywendiyê bikin li gel kesayetiya mantiqê û li gel rêxistina û li gel cemawerî ew ê bawer pê kirî ji bo wê rojê û berê xidetê ku emn ya têt û hinde dê xelkê kirî li wan mantiqa ewan dest pê xirî kir pêncê heyvê li Raniya û dest bi serheldana xwe kir. Zor can. Seyda em dê vê peywendiyê wergirîn û dê vegerîne ve temamiyê. Kak Mihemed êvar baş. Kak Mihemed fermo. Elo kak Mihemed. Başî berêz. Serçavên min zor spas. Walla walla bira xelek ege bîzanîbaya ewa serheldan deka ew gendel û dizane dêne ser hukum qet serheldan xelk neydekir. Weke xelk wey zanî ke serheldan bika xweşî diye bo bo Kurdistan azadî diye nefsî xoman bo xomana ئێستا نازانین نەفت بۆ کوێ دەچێ. ئازادی نییە، هیچ نییە، ڕۆژنامەنووس دەکوژرێ، خەلک دەکوژرێ، دکتۆر لە دکتۆر دەدرێ، چالاکوان دەکوژرێ. خەلک ئەگەر بیزانیبا ئەوها سەرهەڵدان قەت سەرهەڵدانی نەدەکرد، ئەو ئەو گەندەڵ و دزانە بێنە سەر حوکمی کوردستان. وەڵا خۆ زەمانی حکومەتی بەعس بەس ئازادی نەبوو، دەنا هەموو شتێک هەبوو، پارە زۆر بوو، ئەرزاق زۆر بوو، بەس ئازادی نەبوو. بەس ئێستا نە ئازادی هەیە، نە پارە هەیە، نە نە هیچ شتێک نییە یانی لە کوردستان. زۆر مەمنوونین. زۆر زۆر سوپاس بۆ تە کاک محەمەد. مامۆستا ئەز بیژم تە باش گوهل کاک محەمەدی بوو یانی بیژتن هەکەر مە یان خەلکی زانی باکو دێ گەندەل چێ بن کوردستانی زمانی ویە ئەوەت بژیت دێ دز چێ بن کوردستانی. Dê azadiya raderbirînê bihête binpêkirin, kesê serhildan nedikir. Bêjîtin li wî wextî serhildanê berî serhildan çêbîtin, tenê azadiya raderbirînê nebû, heger erzaq hebû, pare hebû, hemî tişt hebû. Cenabê te çi dibêjî? Nêve çi te di wê xanê de ewa amancê serhildanê keftîne destê me yan ne? Tamam. Min rêz heye bo hesta wî. Lê eve ji şe'nê serhildanê kêm naket. Yanî şoreş şoreşeka rewa ye. Daxwaza vî miletî daxwazeka rewa ye. Diktatoriyeta Saddamî ya diyar bû. Saddam li menteqê û li Iraqê çi kiribû çi nekiribû. Saddam here ew bû ew ê xwedanê. Yanî em mîratên me li gel Saddam Hisênî 182 hezar enfal in. 8000 Barzanî ne, 5000 gund in. Em û dagîrker welatekî mutexelif bo me hêlaye û bêyî abor û bêyî bêyî binema. Bi rastî hindî em behsê dagîrkera bikin û li dawiya wê rejama Saddam qet xelas nabît. Lê wextê em bêjîn serhildan rast e. Ka çiya xirab li nik rejema berî niha hebû, serhildan gerek e wek peyamek digihînît, wek erkekê ser milêt wan kesê ku ew ê di rêveberiya serhildanê kirîn yan piştî hingê bûyne serkirde beramber cemawerî ku çi bikin bo wan. Ger wextê em bêjîn diktatoriyet hebû, hebû lazim e nebît. Wextê em bêjîn tedawula salteyê hebe bi şêweyekê aştiyane lazim e hebît. Wextê em behsê azadiyê dikin lazim e hebît. Komaleka tişta wextê berî niha wextê Saddam Husênê hebûne em bêjîn niha bila berpa bît hebît. Serhildan rast e. Qonaxa êkê de qonaxa ramalîna dam û dezgehê dezgeha bû. Qonaxa ramalîna deselata soltayê bû li şar û şariçka. Lê qonaxa duwê ya serhildanê ew e ka berdewamiya te di avakirina welatî de. Yanî tu Zor giring e. Yanî tu rojane di serhildanê de dijî. Rojane jî pêşkeftinê de vê dijî. Lê serhildaneka spî. Ne ew serhildan Ew em bêjîn şoreşa hemî van ehzaba şer'iyeta xwe di şoreşgêriya serhildanê de wergirt. Serhildaneke şoreşgêra cemawerî bû. Cemawer pê rabû. Li gel bila bêjîn birê Kurdistan yan ehzabên siyasî. Mirov inkara rolê cemawerî naket, rolekê serekî bû. Lê serkirdayetî jî dûr nebû ji vê serhildanê. Ev lê Qonaxa duyê ya giringtir ew e ku şoreş e, ku çîte di biwarê şoreşê de ne ya serhildanê de. Ew jî ew e ku tu wî miletî de ava kê, dikeviyet ezmûneka dîge, dikeviyet tecrubeka dîge de, dikeviyet hukimraniyê de li wê dirkê çinku sê yan çar parêzga ketîne ber destê te, bedelî çend hezar keseka li deverê te rizgarkirî li ber destê te bin, çar pênc milyon kesê diketîne ber Destê bila bêjin soltekê, tu bedîlê solteyî. Berê Kurdistanî ya giring kar hate kirin. Ya giring ew e ku şoreşê pîroziya xwe encam da, qurbanî dan. Bes berdewamiya wê dê çawa be? Berdewamiya wê geleka giring e. Berdewamiya geleka giring e. Yanî wextê êzgê dengê gelê Kurdistan wextî da behsê peyam belav dikirin. Di êzgê xwe de bû cemawerî, bû şanêt xwe, bû xelkê. Beramber çi bû? Beramber hindê bû ku rawestin beramber wê hemî gendeliyê, wê hemî nehametiyê, wê hemî diktatoriyetê, wê hemî dam û dezgehên yên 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 mîrî. Beramber sererayê hindê jî wextê digote te ku milk û emlakê di vî welatî parêzin û dam û dezgehên wê parêzin. Aya hate parastin? Aya Tu wekî Peyameka rast û durist nebû. Dezga hate parastin. Em em pisyara biraderî li vêrê ye. Pisyara biraderî li vêrê ye ku lazim e berdewam berdewam biba. Yani qonaxa duyê serhildanê gelek û muhîm e di avakirinê de. Lazim e berdewam ba Seyda. Em dê vegerine ve lazim e berdewam e lê do em Kak Barzanî wergîn ji mêj li ser hêlê. Kak Barzan êvar baş. Êvarê te baş baştir kak Gulxan. Serçavên min zor spas. من بە خێراتنی مێوانت دەکەم دەست خۆش بۆ ئە تەوەرەت بەڕاستی ئە تەوەرە زۆر گرنگە لە شوێنی خۆیتی. زۆر سوپاس کاک بە هیوای ئەومە تۆزێک کاتت پێ بدەیت تۆزێک ڕوونکرەوە بدەم بۆ ئەو ڕاپەڕینەکەی کە ئێمە ڕاپەڕین لە بۆچی ڕاپەڕین ئەگەر کەسوکاری من ئەگەر کەسوکاری تۆ بێ ئەگەر کەسوکاری ئەو مێوانە بەڕێزە بێت دایک و خوشک و برا و کەسوکاری ئێمە هەموومان پێکەوە ڕاپەڕین ئەو بەرەیەکی کوردستانی بوو دەمێکە لە بەلای زۆری و حزبەکانە چەند کەسێکە بوون. بەڵام تاکی کورد هەموو بە پێکڕا بەبێ هیچ فەرق و جیاوازیەک ئێمە ڕاپەڕین لە پێناوی چیا لە پێناوی یەک وشەکە ئێمە ئازاد بین ئێمە ئازادی ئێمە ئازاد بین سەربەخۆ بین حکومەتێکی کوردیمان هەبێ بەڵام زۆر بەداخەوە ئایا من پرسیارم بۆ ئەو مێوانە بەڕێزە چ جیاوازیەکی هەیە پێشی ڕاپەڕین و ئێستایە کە ئەیبینین زۆر بەداخەوە دوای ڕاپەڕین لە نۆت و چوارەکانە لە نۆت و حەفتەکانە دەبابەی تورکیەکانە هات حەتا ئیران و نازەنین حەتا دێگەڵەیە هێن ئێرانە بە هەمان حاڵە. یانی چ جیاوازیەکی هەبی بەین ئەو ڕاپەرینە و ئێستایە یانی ئەبینی ڕۆژنامەنوسەکانە لە سەعات دووی نیوڕانێ دێنە کوشتن و کەناڵەکان دادەخرێن و ڕۆژنامە کاوە گەرمیانی دەکوژرێت و سەردەست عوسمان دەکوژرێت و شەش مانگ جارێ موچە نادرێت و یانی مەبەستی من قسەکە بۆ ئەمەیە ئایا ئەمڕۆکە ئەمڕۆکە ئەو ڕۆژە کەیە کە یادی بچێتەوە؟ ئەمڕۆ پێویستی نییە بەوەی ڕاپەڕینێکی تر دروست بێت، بەرەی کوردستانییەکی تری ڕاستەقینە بۆ خەڵکا دروست بێت؟ پرسیارەکەم بۆ ئەو مێوانە بە هیوادارم زۆر بە ڕاشکانە بە نە بە دودڵی بە یەک دڵاک بە یەک دڵێکی جوانە وەڵامم بداتەوە ئەمڕۆ پێویستی بەوە نییە ئێمە ڕابپەڕینەوە بەرامبەر بە دز و گەندەڵاکانە چونکە هیچ هیچ جیاوازی نابینم بەینی بەینی پێشی ساڵی نەوەتەکان و هەتا ئێستا یانی هیچ جیاوازێک نیە ئەزانم هەر کۆیلەی حزبەکان و هەر حزبەکانە ڕێنمایی بدەن هیچ حکومەتێکمان نیە هەر حزبە زاڵە بەسەر حکومەتەوە زۆر جوان کاک بارزان زۆر زۆر سوپاس مامۆستا جەنابی تە بەری ڤێگا ڤێ بەری ئەم پرسیارە کاک بارزانی بەرسڤ دەین جەنابی تە گوتی لازمە سەرهەلدانا سپیە بەردەوام با چی ئەوژی ئەم بژین قۆناغا دوێیە باشە لازمە بەردەوام با ئەڤە 25 ساڵ چوون ئەم داخێل چ بکەین؟ لازمە بەردەوام با 25 ساڵە جیلەک تێتە پەروەردە کرن 25 ساڵە یەت وەکی کاک بارزانی بەلکو حەقی ویە گازندی بکەت کاک محەمەدی و سەدەهای دیب ناوێوی و جەنابێتە ژیت بژیت لازمە یەعنی خەلەتیەکا هەی بۆچی ئەم بێژین لازمە ئەم ڤێ لازمێ بگەهین نەدەف کێ بۆچی مە نەکر؟ تەمام وەختێ ئەم بێژین پێتڤیە کو بەردەوام بێت و بەحسێ چ دکەین چونکو ئەو قۆناغا دوێ وەختێ ئەم بێژین کو هەلبژاردنە کاتە کرن قۆناغا دوێ ساڵا نۆتۆ دوێ وەختێ پەرلەمانەک دامەزرا وەختێ مە ئیمان پەندێ ئینای کو دەسەڵات دەستەو دەست بشێوەیەکی ئاشتیانە ئێکشێکی وەرگریت الدیف استحقاقت خوێت دەنگدانێ و حکوومەتەک بهێتە دامەزراندن ئەو حکوتە بڕاست تخزمەت تخزمەتە وی گەلی دابیت و ڕاست پلان هەخۆ هەبیت وەختی ئەم بێژین کو لایە سێ یە حکومڕانی ئەو ژی دادەک و داد دادپەروەریەک هەبیت نەک ئەو دادپەری و بندەست بیت یان ژی ئەم بێژین کو دام و دەزگایەت مە هەمی هەمی دام و دەزگایەت مە چ پەرلەمان بیت چ حکوومەت بیت چ قەضا بیت دەستێوەردانە حزبی تێدا نەبیت لێ لازمە مە ئەڤە بەردەوامی مەلسەر کار کرد بۆ مەشول کرد بۆ بەداخەوە چ بە ئەگەرێن دەرڤە بن چ بە ئەگەرێن هەندێ بن کو ئەف پرۆسەیە ئەف پرۆسا دیموکراسی الکوردستانێ دیارە گۆر معرفەتا من دیارە کو حتا کونو کە وڵاتێ مە لە هەر سەبەبەکی بیت چ داگیرکردن بیت چ وەزعی مە کۆمەڵایەتی بیت چ وەزعی اقتصادی بیت چ وەزعی سیاسی بیت دیارە هێشتا ئەف ملەتێ مە سەرکردە بە بەرهەڤ نەبووە بۆ وێ پرۆسە دیموکراسی الوێ درکێ بەداخەوە یانی ئەڤە بابەتەکە مرۆڤ شێت لەسەر باخ بیت و ئەڤێ بابەتێژی وەلێ کرد کو دیمایەکی هەندێک تراجیدیا لێ پەیدا ببن یان تەفکیرێک پەیدا ببیت یان نامتمانەیەک پەیدا ببیت یان قۆرخکردنا دەڤەرا یان ژی جونگێت دەسەڵاتێ بهێنە قۆرخکردن زانی زۆر چەند ئەڤە تەفکیرەکە ژ بوو پاشەڕۆژێ ڕەنگە لێکۆڵینەر باحث دلسەر وڵاتێ مە سەر سەرکردەیل سەر کۆمەڵگای مە سەر ئاخە بن و داویا وێت گەهیتە هەندێ کو چاوە حکوومەت نکاریت بکارێ خۆ ڕابیت یان چاوە پەرلەمان نکاریت بکارێ خۆ ڕابیت. زۆر جوان مامۆستا کاک ئیدریس برادەری کەرم کرد. Dê Kak Îdrîs wergîn dê dirêjî behsê peywendiyên birader re kîn. Kak Îdrîs êvar baş. Çawanî baş in? Serçavê min zor spas. Bira em xêrhatina mêvanê we dikin. Zor zor spas. Fermo bira. Bes bira rastî vê dawî gava dî behsê rejîma Sadamî dikir. Belê. Rastî vê dawî çi ihsas nîne. Heger mirov şerm bikit. Ne kak Îdrîs min nevêt em axiftineka kirêt bêjine kesekê berêz. Heger te tiştekê can heye reddeka can ya wî camêrî yan ya min yan ya herêkê dî bike û tu se serê min î. Erê bes çêna mirov behsê diktatorekê bikit zilm li mirovî kirî û li kes û karê mirovî kirîn hezaran kes Ekîd ekîd bes çênabît mirov jî redda êkî biket axifneka kirêt ez digel hinde înî min ser şaşê televzona tu jî boçûna xwe derbire bêje Sedam Husênê xerab bû em id baş î. Belê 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 wesa bira serhildan ez ewlîka li deykê şehîda pîroz dikim. Zor spas pêş hemiyan. Çavê deykê şehîda maçî dikim. Evro em ê dû azadiyê de azadiya wan xwîna wan şehîda. Belê. Divêt em çi cara xwîna wan şehîda ji bîr nekin, em rêzgirtinê ji li wan deyket wan şehîda bigirin. Ekîd. Ne ku Belê. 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 Bes ez rexnê li hemî Desthilata de digirim. Dest xweş. Yanî li hemî hizba digirim. Yanî vê gavê çi hizba bo xelkê Kurdistanê kesî çi negire. Belê. Ji hemî hizba bigirim. Yanî ez behsê çi hizba nakim. Ez çi la ez behsê çi layana nakim. Da çi layane bêjin behsê vê hizbê kir û behsê vê hizbê kir. Ez behsê hemîya dikim. Belê. Belê. Vêca bila kes nebêjite em ê bo Kurdistanê hokin hokin heta vê gavê kesî bo Kurda çi negire. Zor zor supas bo te kak Idrîs bo çûna cê te tu se serê min ser çavêt min. Çi bû Kurdistanê nekiriye. Zor zor spas. Mamosta Kak Barzan dibêjîtin çi ciyawaziya vê gavê heye digel wextê rejîma Be'es? Biştin vê gavê xelk tête girtin, xelk tête qutan, rojnamevan tête kuştin, dezga têne sotin, têne qedexekirin, mûçe şeş heyvana ev hemî min ê nivêsay boçûnên wî ne ez ser ezmanê wî dê bû cenabê te vegerim. Tu dibînî rast bijît hîç ciyawazî nîne. Yan hindek tişt hene ciyawazî heye ku belku ji vana mezintir bin. Belê. Em neşên evroke şoreşa gelê Kurd berawird keyn li gel Saddam Husênê dibêjin qiyada Kurdî ciyawazî nîne li gel Saddam Husênê. Gel dagîrker e yanî. Her dagîrkerek bû dagîrker dagîrker e. Dagîrkerî min berî niha jî min kurtî min bo te behs kir hemî dagîrkera ewa şiyay beramber gelê me ya kirî û em ê digihandîne vê vî vî wez'ê ku em tê de. Lê ez wê jî dibêjim ku ku şer'iyeteka mezin evan ehzabaya hey di wextê serhildanê de em ê behsê serhildanê dikin. Belê. Şer'iyeteka bi xwe şer'iyeteka wergirtî di hilbijartina de. Belê. Sala 92 min behs kir. Ew şer'iyet e û min behsê hindê jî kir ku pêkhata gelê me kêm yan zêde ev rû ket nav xwe de bi vî awayî hizir ket bi vî awayî teserufê dikir li dîv berjewendiya û ji bîr jî nekin ku dagirkerêt me yan destê derekî jî geleke li Kurdistanê. Yanî bi taybetî eger em nûke behsê qeyrana bikin yan jî behsê DAIŞ bikin yan yan her behsekê dî bikin. Em heta ku nûke Yê di qonaxa rizgarî merhela teherrur wetenî de, rizgariya niştîmanî de heta ku nike. Tekîd ehzabê me û di vê prosa Evroka de wextê em bêjin proseka demokrasî heye li Kurdistana me eger em çiyên we bêjin kêmasiyê di xwe dê hebin. Xelkek dê hebît yê gendel bît, xelkek dê hebît nexêr. Hizbek dê hebît kêm zêde li vê hizbê û di nav hizbê jî de Çi serkirde bin çi xeyrî serkirde li wê dirkê. Xelkek dê hebît însanekê baş e, xelkek dê hebît însanekê xirab e. Nav cemawerê me jî. Nav cemawerî jî. Cemawerê me ev rû ke me divêt me nevêt. Me divêt me nevêt karîgeriya terbiya rijêmê zemanê berê ya li ser. Karîgeriya komelgahê me yê paşkeftî ya li ser. Karîgeriya binaxê me yê li ser. Yanî careka dî ez ez dibêjim. Dagirkerî bi şêweyekî rastewxwe yan ne rastewxwe ya welê kirî ku em ku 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 welatê me bi şoreşa wî ve bi vî awayî bin ew ê ev rûke. Malê me ev e. Berdewamiya te heye yanî tesîra wê gelek e berdewam e heqîqet. Erkê me hemiya ye û erkê cemawerî ye. Erkê me hemiya ye û erkê cemawerî ye. Ku lê gerît lê gerît li wê dirkê sibehî me dengdan heye. Kî nuênerê wî ye? Kî nuênerê wê? Lê şoreşa noto êkê wextê ew birader behs ket beramber dagîrkerekî bû. Ev ê ji bîr neke. Evro ke wextê em behsê serhildanê bikin yan behsê erkê serhildanê bikin yan behsê hindê bikin ku kemterqemî hate kirin di beramber prosa siyasî de yan prosa demokrasî de li Kurdistanê di perlemanî de, di hikûmetê de, di îdaredanê de ev e babetekê dî ye. Zor can. Em hemî berpirsiyarîn kêm zêde beramber hindê. Zor can. Mamosta divê peywendî wergirîn. Kak Ebdulxefûr êvar baş. Belê selam aleykum. Aleykum selam û rehmetullah. Fermo Seyda. Canê birayê birêz başî. Memnûnî te me zor zor Bira spas. Sal vegera serhildanê li hemû xelkî Kurdistan pîroz dikeyn bi taybetî xanewedeyê serberzê şehîdan Zor zor spas. Pêşmerge qahremanekaanman. Zor spas. Bi nisbet berî noka axftineke dikir gotit kesanek delê rojnamewan dihêne serkutkirdin, girtin. Belê. Debî her kesek sinûrek bo xwe dabinêt. Belê. Xwayî tebarek we teala minî xelq kirdiye, minî azad kirdiye li çarçoveyê şerîet sinûrekî bo min danaye. Ewan jî debî sinûrek bo xweyan dabinên. Bi taybet hindek kena zêde royan heye. Belê. Eger bilên kêm û kasî nîye heye. Bes gelek şol kiraye bo Kurdistanê, Kurdistan maşallah berew pêş çûya, nahiyeyî aborî, nahiyeyî awedankirinawa gelek pêş ve çûya. Belê. Û dîsan pîrozbayî li xanewdeyê serberzî şehîdan dikeyn bi boneyê salvegera serhildanê û zor memnûn. Memnûnê cenabê te me. Belê bîneran em diçîne navberê û dê vegerine ve. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor EBC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegeraneve bo temametiyê. Mamosta, pisyarên herên biradera, êk ji biradera behsê wê çendî diketin bihîştin, em nûke pêdivî serhildaneka durist duristîn. Ewa hingî nîva êkê bû, nîva duê vêt em temam bikeyn. Hember kê? Hingî me gotî hember dagîrkerî bû, bêjtin vê gavê hember diz û gendela. Çimku li wî wextî wextê serhildan çêbûyîn ew kesên xwe berpirs didîtin tiblê desta bûn. Lê civakî serhildan kir. Xelkê şerefmend serhildan kir. Yê komelgehê, bajêrê, gundî û heta dîmayê. Kesê dî yê ku li çiyayê hatiye xwarê yan ew şanên heyîn kêm kême bûyîne, lewa em pê divîne hember wa kesa wên diz û gendel serhildaneka dî bikeyin. Temametiya serhildana dî. Belê. Careka dî ez bêjim ev e. Serhildana duyê ne wek serhildana Noto yekê. Serhildana noto yekê, serhildaneke şorişgerî, serhildaneke renge xwînrêjî tê de bît, serhildaneke bo ramala deselateke dagîrkerî bû. Lê ev serhildana nûke ew bi xwe yê dibêjît bo hindê ye beramber gendelkaran. Gendelkaran li her cihekî bît, li her hizbekê bît, rast e. Lê çawa? Lazim em tef'îla muessesatê di xwe bikeyn. Tef'îla muessesatê di xwe bikeyn. Gelek gelek giring e. Ev rûke kesê rêk negirtiye il bila bijin xwepêşandanên yê cemawerî. Lê bi şêweyekê medenî, lê bi şêweyekê yasayî, lê bi şêweyek ku zerer il milk û malê xelkê nebît. Mamosta, xwepêşandanê yan dalkar dihête sizadan, wekî birader bijît ew ê serwet û samanê vî xelkî birî dihête sizadan yan jî me dadgehek hebîtin. Yanî şoreş û serhildan li wêrê dest pê ket. Wextê bilbilê gendal bête ber sîngê dadgehekê, dadwerek ewî siza bidetin, ev e serhildan e, ev e şoreş e. Mumkîn e, mumkîn e, mumkîn e serhildan, mumkîn e serhildan bigihîte awayekê karîger bi gelek, bila bêjin bi gelek rêka ku wel hikûmetê ket wekî niha bête serxetî. Ten, tenya rêk heye ew e bo van hizba hemiya pêk ve, her pênc hizba daniştine ser mêzê. Vegerane bo destûrî. Vegerane bo hindê tef'îlkirina perlemanî. Vegerane bo hindê ku hikûmet bi hemî wizaratên wê ve karê xwe bikin. Vegerane bo hindê ku dadga xelkekî rakêşît bo sizayê. Vegerane bo hindê ku ev milete bizanît çaksaziyek heye. Nek çaksaziyeka heku dibêjin ya berdevkî ye û çaksaziyeke bo vekêşana wextî ye. Her xeletiyek yan aloziyek di vêrê de peyda bibît, em baş dizanîn ku evroke 1050 kîlometr metirsiyeka mezin a DAIŞ'a heye li ser Eve bûye eger ewa berî vê gavê te gotî çênebûy? Eve yek. Nexêr. Komeka egera heye. Eve egerek esasî nîye? Egera ye. Bi raşkayê ez dibêjime te, bi raşkayê ez dibêjime te. Hîç ji dagîrkerên Kurdistanê naxwazît ezmûna me serkevît. Ne li vêrê, ne li Rojava, ne li Bakur, ne li Rojhelat. Ev yek. Ewa vêrê jî îflîc bibît, ewa vêrê jî tê biçît gelek giring e. Mesele çend ya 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 hestiyar e li vê dirkê. Ew mesela DAIŞ yan mesela qeyran li vê dirkê berheviya wê ya navxweyî min behs kir û tu têgihiştî. Yanî wekî lanekê bo bila bêjin tundrewiya siyasî yan tundrewiya îslamî. Laneyeke bo gendeliyê ji paşvemaya paşkewtina dagirkerî bo me vehêlay. Ev e hemî. Li vê dirkê lê em ji bîr nekin ku ev mesele meseleyek ku girêdaye peywendiyên derve ye û elaqatê elaqatên an mesalihê meztir yê yê dewlî. Manoyê ew e eger me bivêt em çareseriyekê bikin bo vê qeyranê, çareserî carek we dî dizivirî te ve bi van hêzên siyasî. Bi taybetî Yekêtî û Partî û her wesa Goran, Yekgirtû, Komal. Yek rêzî, rêkxistina nav mala Kurd, plan danan. Eve dibîte rêkek ku em şên serweriyekê bizivirînin bo vê xelkî. Ev yek. Du, gelek giring e em şên komalgayê me yê medenî an jî xebata xebata medenî an xebata pîşeyiya medenî quwet keyn. Yanî xebata pîşeyiya medenî pişêt arîşêt xwe cida ji xebateka dî berhev ket û bîn te qada xebatê an jî ya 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 daxwaziya. Heta ku nuke bedaxewa ev kare nehatiye kirin. Ev kar heta ku nuke nehatiye kirin. Karek bihête kirin ku te rû hişk pê ve bisojît gelek xerab e û ev e daxwaza dagirkera ye. Ez li gel wî biraderê me gerek bû piştî serhildana noto êkê ev xelke diktatoriyetê nebînît, ev xelke perlemanê kartonî nebînît, ev xelke ew azadiya zemanê berê ew dibêjî nebû û mîdya nebû û enfal hebû û terîb hebû û terhîl hebû û cînosayd hebû gereke nebîn te ve careke dî ew mirov bi aramî û bi asûdeyî bijî. Zor can. Mamosta dî kak Bêwarî wergirîn weger vegerîn heve timametiyê. Kak Bêwar êvar baş. Dîmahîk peywendî dî kak Bêwarî wergirîn. Kak Bêwar kerem ke. Alo. Serçavêd min. Êvara baş. Baştir serçava. Fermo bira. Xêrat namê vanê te kîn. Zor zor supas bira. Fermo. Û serhildanê li hemî miletê Kurd pîroz kîn taybetî malbatên şehîda. Zor spas fermo bira. Û pêşmergê qahreman ku ev rûket sengerê berxwedanê dane. Serçavêd min. Kerem ke te pisyarek hebît kak Bêwar. Bareke bes ronkirine. Min vê diyar kim ku serhildanê bo xelkê dinyayê bo me hemiya da diyar ke her gava miletê Kurd êk bît. Belê. Dêşît hevî dijminê wî çend yê yê qayîm bide dijminê xwe şikênet û ez dibêjim piştî serhildanê û heta vê gavê jî heke bêjin çi nehatiye kirin tiştî hatiye kirin. Bes kêm û kasiyê tene em hemî zanîn deselat jî îtîrafê vê tiştê dike û ez gel hindê nînim ev boçûna bêtem pêdivî serhildanekî ne em serhildana dî jî kê dikîn. Belê. Me kêm û kasiyê tên xeletiyê tên hevrûkê lazim e bi giftûgo û hêwarê di navbeyna yek û du de em van kêmasiyan nehêlîn. Miletê me gelek baca day, gelek qurbaniya day hevrûkê pêdivî hindê ye ku bi azadî bijît. Êdî bes e sepaserî. Zor can. Û spasiya mêvanê te kem dest xweş. Memnûnê te me kak Bêwar zor zor spas. Mamosta. Kak Îdrîsê dibêjîtin. Hemiyan yanî hemiyan merema wî hêz û layenên siyasî çi bo Kurdistanê nekiriye û çi bo Kurda nekiriye. Kak Ebdulxefûr dibêjîtin gelek a kirî rojên aram û yên xweş bi dest nekeftîne. Kak Bêwar mihayîd e. Kiriye jî lê xeletî jî hebûyne û îtîrafê dikin. Kîşik dirist e yan jî ferek kîşik diristayî hatba cihê bi cihê kirin. Rast e. Ev nîne ku bêjin wela şoreşê çi nekiriye yan van ehzaba çi nekiriye. Destpêkê min behs kir. Yanî çi şoreşa Êlûl bî, çi şoreşa nû ya Yekêtî Niştimanî Kurdistan bît. Ev vana hemiya kêm zêde şoreşa berhevkirî. Du, nehêlaye îrada dagîrkera zal bibît li ser îrada Bes xewna xelkî bi tenê ew kêm e bû ewa ku hatê kirin yan xewna xelkî tiştekî gelek ji vê mezintir bû? Nexêr. Lewma ebrûke xelk belku daxwaza şoreşeka dî diketin yan serhildaneka dî. Xelk muşkila xelkê zîka tiştî ji bîr diket. Ev ê yek. Du, heqê xelkê ye ku evrûke li ser evrû bijît. Dubare em behs dikin yani xelk behsê moçeyê diket heqê wî ye. Wextê xelk behsê raderbirîna xwe ya azad biket mafê wî ye. Lê ev ê ji bîr nekin jî bêjin wellehî şoreşê çi nekiriye. Yanî piştî serhildanê heke em behsê serhildanê bikin backgrounda serhildanê û piştî serhildanê çi hatiye kirin hatiye kirin. Ewel car e piştî serhildanê te perlemanek dana. Ev e muterefa dewlî ye. Te hikûmetek dana. Te qedayek hebûye. Tu hatiye dabran ji nîzamekê diktator wî wextî hebûye. Tu şiyayî li vê dirkê mîdyeka azada berfirhe peyda key. Yanî tu şiyayî hêdî hêdî jiyana xelkê berew başî bibey. Heta siqotê û piştî siqotê, bi rastî piştî siqotê û bi taybetî li sala 2005 Yekcar wez'ê Kurdistanê li her çar mihafaza berew baş çû li wê dirkê. Lê eger tu bêjî terşîd nebû, plan nebû, arîşe hebûn, her karekî tu bêjî li ser îdaredana her dezgayekî, her hizbekê okey. Rêkit çî tê? Lê tu bêjî çi nehatiye kirin? Nexêr. Çimku her binemalê şehîda wê bêjî te te çawa me nekiriye me qurbanî dan daye. Çawa ev hemî qurbanî dane vî miletê qurbanî danê didin beramber pê azadiyê. Wa ez tesewir nakem evroke li her hizbekê dê wan qurbanî dana wan şehîda wê tarîxê hemiyê li bin pê ket. Yanî çawa xewa serkirdayetî dihêt 8000 Barzanî enfal bûn. 182 enfalkiriyên cuda cuda. Gundê tu wêran. Hemî buwara da tu yê wêranî û ev rûke tu yê hatiye li paytextekî tu yê hatiye tu wez'ekî da çep û rastê dinyayê Zor can. yê li paytextê li Bêdirkê û tu ev rûke yê kiriye yê kiriye Layekê alem murahinê li ser te dike. Zor can. Mamosta min vê girêdanek hebîtin. Me li destpêkê gotî li 88 enfal çêbû notoyekê serhildan çêbû. Kê we kir yanî kê ev hêze çêbû? Ra çawa ev hêze çêbû ku serhildanê biketin ew ê ku em ê bêjîn ku heta berî salek du salat enfalê bi serê te înayî çawa ev rûke tu şiyayî serhildanê bikeyî? Baş e. Te serhildan kir. Te bû çi kir ku tu hebî? Kê we kir di heman dem de ku li piştî serhildanê demekê kêm 93, 94 û heta dîmayê şerê navxwe çêbît, şerê birakujiyê çêbît. Ew çi serkirdayetî bû ewa ku cenabê te lê gotî, eku eve hinde sal bîtin, yanî du sala da ji bîr kir. Tu bêjî 25 sala da bîrkirina wê bi sanahîtir nabît. Boçî di sê çar sala da ji bîr kir seyda? Şerê navxwe çêbû. Yanî gelek xweş e Êkê biyanî min bikujît. Bes gelek nexweş e ez te bikujim, tu min bikujî û ez birayê te bikujim û tu birayê min bikujî. Xirabtir e ev e. Rast. Belê. Ji dawî ez dest pê bikim, ew nehametî û nexweşiya ji nêzîkî te bû te bihêt nexweştir e ji ya biyanî. Gelek. Saddam Saddam bû, dagirker bû. Lê ya nav xwe ya nexweş e. Lê careka dî însanê siyasetmedar, kesanên dilsoz, Bo welatê xwe, bo îdaredana welatê xwe. Wek pizişkekî wê berê xwe dene, berê xwe dene evan peywendiya û ewê dêrokê yên yên welatê wî. Ka ka çare li kîrê ye, problem li kîrê ye. Em ji vê ji bîr nekin yanî. Te behsê birakujiyê kir. Birakujî laperek e. Laperek e li hemî dinyayê birakujiya peyda bûyî. Laperek e têgehiştina komelgayê me de di vê hizbê di hizbadî de, di vê serkirdayetê di serkirdayetî de. Beramber tarîxa xwe, beramber berjewendiyê xwe, beramber boçûnê xwe. Ji kîrê de dest pê diket? Ji wê re jî dest pê diket ka ew çend tê digehît, çi komelga ye. Gelek caran nûke dibêjin me bareke mezin ê wergirtî li sala 2016 di vê proseyê de, di mefhûmê dewletbûnê de, di îdaredanê de û hêjta bajêrê me hikûmraniya wê an eqlê wê, eqlê cûtyarê paşkeftî ne. Renge em pê nexweş bîn êk bêjte min tu çawa xwe dibêjî he yan çawa tu li ser xwe qebûl dikî. Nexêr. Cara ku îdê zivrîne be ku komelgayê me, jêrxana me komelgayekê çêkirî, eqliyeteka çêkirî, mihetek ji mihetê şoreşa me ya nexweş ji netêgehiştinê, ji deselatê, ji tarîxa xwe ka çawa bûye, çawa nebûye, eva waqiek bûye, ew bira ku jî jê çêbûyî. Lê ne manayê ew e ku eve karekê rewa bûye. Carekê li gel biraderekê endam mekteb siyasiyekê partekê min gotê. Min gotê tu çi dibêjî bo birakujî? Gotê rêreşî ye ber perê tarîxê. Hîç kes behsê wê naket û Xwedê Xwedê wan e ew lapere her nebît. Tu welatekî ava dikey û tu berpirsiyarane. Em berpirsiyarane. Em hemî. Her takekê vî welatî cemawer bît, berpirs bît ne berpirs bît, berpirsiyar e beramber vî welatî. Beramber paşeroja wê. Çimku metirsî gelek in. Metirsiyê derekî gelek in. Dijmin gelek in. DAIŞ'ê li ber dergeha tirane nîne. Berjewendiya navdewletî ye. Û tu laneya ka hindê di mala xwe de, di pêgehê xwe de diktatoriyeteka nik me hey. Di mala xwe de, di komelgaya xwe de, di fehma xwe ya dînî de û ya ya hikûmraniyê û ya deselatê. Tu heta vê diguherî lazim e tu welatekî jêrxane wî biguherî. Lazim e tu qonax bi qonax biçî. Dê nexweşî hebin, dê serhildan hebin. Ew kesê baxivît serkeftin e, ew kesê serhildanê diket serkeftin e. Lê ew kesê serpêçiya yasayê diket ne serkeftin e li wêrê. Ev jî ji netêgehiştinekê ye, ji zulmekê ye ser me. Lewa ez li gel wî kesî me ew ê dibêjît min nan nîne an min mûçe nîne an behsê azadiyê an kuştina qelemekî diket. Kuştina qelemî ne rewa ye. Lê wextê tu komelgayê me, komelgayê me, ne serkirda me û hizbeka me. Bêje babê tu bû hutkê ye dibêjte te ve neşûlê te yê kurê min. Dibêje rihspiyekî hosa ye dibêjte te ez rihspî me, ez muxtar im, ez reîs eşîret im, ez serkirde me, ez hizb im, ez filan im, ez tarîx im. Lê eger pêşkeftina me û febrîkêt me, Jêrxana me ya iqtisadî ya berhev ba da jêrxana te bêjte te ez im. Da senetê te û ziraetê te û siyaheta te û yasaya te piştîngê da bêjte te ez im. Û da bo te şûl ket. Zor şer. Mamosta kurtî çi viya ba hat ba kirin yanî cenabê te wekû siyar ba mernî. Çi tişt viya ba hat ba kirin sala not û êkê de ku heta vê gavê Em bêjîn xwezî ew jî hat bakirin. Em lazim e êk û du qebûl kên. Mihal qabilî minaqeşê nîne. Lazim e êk û du qebûl kên. Lazim e êk rêzî hebît. Lazim e rêniştin hebît. Lazim e herî êk şirîk bît temet îstihqaqê xwe. Me kêşe heye li gel Bexda çimku îstihqaqa şeraketê berî sed sala me nebûye û heta niho. Me li gel cîranên xwe îstihqaqa şeraketê nebûye berî sedeha sala û heta koneke. Me îstihqaqa şeraketê nebît li gel ê ku do dê muşkile jî çi be. Me îstihqaqa şeraketê nebît muatin li gel wî kesê deng dayê, muatin, hawilatî, li gel wî dam û dezgayê ew ê ew ê bû ew ê verêja dengê wî ye, verêja xebata wî ye qebûl naket. Lazim e em li ser wê şûl dikeyn. Heta ku em li ser wê jî şûl dikeyn, qonaxek pê divêt. Sebir pê divêt, tehemul pê divêt. Qebûlkirina ê ku du pê divêt. Û ji bîr neke, destêwerdan gelek e ji bo vê proseyê ter û hişk nemînin. Zor can. Mamosta Siyar Bamernî zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spasê te dikim. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî hêvî dikeyn ku ev rû kem şiyabên piçek xizmeta hewayên berêz bikeyn ta em hûn û xelekeka dî ji bernamê hewaya rojane êvara Badînan jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin bi xatira we.